Êvar baş temaşevanên ezîz, êvar baş Kurdên Anatoliyê. Demek derbas bû, havîn xilas bû, dewrana weşana me nû dest pê kir. Em jî îro li ser weşana xwe li mala we hûn bi xêr hatin. Em ê îro bi hev re li ser mijara me sohbetekê bikin. Mîvanekî min ê delal heye, ciwanekî me. Em ê bi wî re ser hekata stranê, jiyana kesê stran gotî bi wana ve wana hûn ên ser ziman. Xortê me ji me re muzîkê lêxe. Em ê ez bawer im hûn ê bi kêfekî dilxweş bi me re bin. Niha ez dixwazim destpêkê de em piraniyê Kurdên Anatoliyê havîn bû em çûn welat. Qulu, Cihanbeylî, Haymana, Polatli, Yunak, işte Bala, Şerefli, Qoçîsar, Qirşehîr Piranî însanên me diçin welat avînê, avîn gelek germ bû û însanên me jî gelek pir zêde bûn li welat ji bo wê li qeza li bajarokên me pir şî çêdibin ji bo ber piraniya însana lê alîkî din de jî mere li welat hevdi dibîne işte dawet dawet dibin şênayî dibin şîn dibin mere dost û hevala dibîne şa dibe bi dîtina wan re. Avînê îsal avînê mixabin tiştên nebaş hatin serê min. Miriyê me hebûn, şîna me giran bû li gundê me. Ji wê şinda jî min welatperwerekê hêja Suleyman Avcı lê bû li gundê me, gundê Celika. Xalê min e, me bi êşeka giran me wenda kir, ew wî çû rehma Xwedê. Ez dema ez hatim Almanya hevalekî me yê din î welatperez ji gundê Qul û Qirpinarê Bêşir Kandemir û lawê wî Êmir di ava Rheynê de vetisyan. Jiyana xwe ji destan me ana jî bi çavên çil şandin welat du li gundê Qirpinarê hatin bin ax kirin. Ez bi minasebeta vefata wan ez hemû di van maya dawiyê de hemû kesên jiyana xwe ji dest dan vefat kirin ez ji malbata re serxweşiyê dixwazim. Ma sere wey xweş be. Ma boqî poşê xweş be. Ma Xwedê rehmeta xwe bi wan de cihê xwe cenet be. Em na yêdî yêdî derbasa bernameyê xwe bin. Mêvanekî min î gelekî delal heye, ew xortekî me ye. Me nav di afîşê de nivîsandibû na piraniya we dît. Hozan Atîlla. Hozan Atîlla tu bi xêr hatî. Xêr selamet. Çir dikî tu rindî? Wala rindim şükür hûn jî rind rehet in. Spas mala tava te te pêşniyara me qebûl kir te em neşkenandinî tu hatî bûyî mêvane me li ser çarpêl medya em ê îro bi hev re bernamekê birêva bibin bernamekê çêkin ez spas bi navê çarpêl medya û navê bername xwe gelek spas dikim ma tu xweş bî bi xêr hatî. Di destpêkê de di destpêkê de wek her bernama me ez dixwazim mêvanê xwe bidim nasandin em ê li ser mijara me sohbet bikin. Hozan Atîlla kî ye? Kerema xwe tu ji temaşevanên me re xwe bidî nasîn li kû dijî li çi karî dike? Kerem ke. Ji pêşî her tiştekî Te ji min re telefon kir ew te şerefe da min te got were programa me heye tu dixwazî were teve me bî behsê çend tişta bikî mo ser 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 çava spasiyê mezin ji bo malbata Çarpêl Medya û ji bo malbata Kurdina Anatoliyê Navîn spasiyê mezin bere dibêjim. Min dest pê nekirî ji bo ew çend kes li aliyê me çûna ser rehma Xwedê. Çend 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 bi qedera xwe çûn, çend bi qeze bûn. Cihê wan cennet be û serxaçiyê didim wan hemû malbatê wan û Kurdên Anatoliyê Navîn û çendik li gundê me mirin ji bo wê. Tişta wê navê min Atîlla, sewdê min Qalqan yanî paşnama min. Ez ji gundî Bulduxim. Ez li berî 20 salên çêbûn ez hatim Stockholm, Sweden. Karê xwarinê li vir dikim. Bavê xwe kurika me. Birayê min birayê xwe ve teva 20 salin ez dişxelim. Birûda jî karê muzîkê. Û karê dîrokê aliyê me ji bo şîna, ji bo şenayê her tiştekî çi tişt çêbûye jene ji bo şîna û ji bo şene karê wan tiştê wan berav dikin, top dikin û tişt derdixin dîsa zindî didin mal yanî aliyê ma gu bi ser din ew çêrokana ew tiştana çawa çêbûne baxçe wan dikim dikim vîdeo didime ser YouTube û Ma ji lê mezêkin ji bo vê yanî. Kare min ew e. Gelek baş e. Mala te ava. Me hîn ji dest bi sohbeta xwe nekirî em neket kûr û neketîne nav mijara xwe mesela xwe ez dixwazim di destpêkê de tu dizanî Bulûr di kultura Kurdan Anatoliyê de pez cikî giran digire cihê xwe mezin e. Bulûr jî ji bo wê di nav berê di nav kultura me de cihekî xwe taybet heye. Ez dixwazim tu strana Hoydele ji me re bi Bulûrê cikî pêçekê lêxî. Dest pê bike baş. Belê. Ji ber wê ez ez wisa bêjim jî na Hoyder bi du hava hatine sirayê. Yani Hoyder straneke wek wek efsane ye. Yani wek nek straneke wengî deleyê bi çar qita û nizam pênc qita ye. Straneke û sibê bi dest pê bikî heta duwêzdeh sibê straneke wisa ye teve nabe. Ji bo vê ew ê stran navî ziman Ew bi du awa gotî. Yek awa şîna gotî, yek ji awa ez na lêxim. Yek ji baba awa gotî. Aha. Ez ê baxsê wê jî em ê bikin di navdarê de. Tamam. Ê baş e yanê yanê temaşevanan delal êvîndarî di jiyana mîrovatiyê de cihekî xwe gelek taybet heye. Êşa êvîndariyê bi rastî di dîroka Kurda de cihekî xwe pir pir mezin heye di edebiyata Kurdî de ji Mem û Zîne de bigire hetanî rojen îro hatiye nivîsandin û di edebiyata me de di wêjeya me de cihekî xwe taybet heye. Ez jî ji bo wê dixwazim car caran li ser stranên êvîndariyê bername çêkim kî ma kultura me di arşîva keve. Îro jî Atîla ji bo vê kesekî pispor e. Em bawer dikim em ê îro we memnûn bikinî. Hûn jê li mala xwe rûnin. Sürprizeka me ye. Hûn e li mala xwe rûnin vemeqetin. Sürprizeka me ye. Cara yekêmîn e. Cara sifte ye di arşîva Atîla de tiştek heye. Em ê wê nîşana we bikinî. Ew di dîrokê de hîro di bernama me de ew di dîrokê de cihê xwe bigire. Cara yekêmîn e me tiştek çêkirî. Atîla ma sax be fedakarî kir arşîva xwe ji me re vekir. Em ê wê nîşan bidinî li benda me bin. Em na derbasa mijara xwe binî. Kek Atîla me gotibû. Kulama Hoyderê Şîxo dilgirtiya xwe çima tu eleqa te bi vê stranê çêbû? Te çim dest bi lêkolîna vê stranê kir? Tu ji me re veng behsa wê bikî. Baş e. Dema ez biçûk bûm li aliyê me ew digot Aytel. Digotin Aytel mezîne me yanê gerinê me digot va kilama distran min li dorê nodî bantik hate malê me û dibên Esed yeke van 45 bi 45 ew mezîn bûne wê 45 bûn Kilama Haytel hate sirayê min mîrovê xê yan dor paş xê malbatê xê însanê gundî xê ve va kilama dîsen min jê pirs kir got va kilama çi ye? Digot ev kilama kilama Canbeg e. Nedizanî kilama ku derê min nedizanî Canbeg çi ye. Canbeg jî ew ne ji eşîrek bûne min jî nedizanî heta ku min dema mezin bûnî û tiştek kete dest me mezin ew Canbeg jî kurd in ew ne ji eşîrek in. Ketime pî, ketim pî, bawerî îmkanê min tune bûn herim li karê bigerim. Lê min tim dizanî ew stranek ne straneke evînê ye, weng bi çar şora, bi pênc şora ye. Ew straneke giran e. Yanî dema şorê xwe di nav stranê de derbas dike şoranê giran e. Dikare wî bê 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 êşa dir ew stranê heta sibê gotiya me re. Ez ketim pî a min girt min min gunde wî hêh kir ma wî kî bû min hêh kir a min gede wî yan bin gede cabek dibên gede min gede wî re deng kir ji min re behsa apê şîxo kirin çawa ji Hoyderê hez kirî min hemû yani min kî arkîv kirin min kî top kirin min dengê wî hûnî min her tişt min kî top kir ji xwe re hûnî. Em niha em niha yanê na însanên me temaşevanên me meraq dikin. Va şûxû kî yê, va bes kî yê, ma hevalê rejiyê resmên wan wina ekranê, tu jî şûxû kî yê, bes kî yê behsa wan bikî. Şîxo ye Beko Şîxo yanî bavê xe Beko Şîxo ye gedê xe yana va xudanê kiramê Hoyderê Bavê xe nav kiriye, kurê xe bi bavê xe nav kiriye. Şixoye, Bakoyê Şixo. Va Şixoyê bi Kurdî dibên vanê gawesîtî ne, girêdayê Canbeg yani mê yani ê ji malbatekê ne, vê re li aliyê wan dibên gundê Çema, Girlenga, Seray, Serî Gole, çar navetê xwendinê. Ev ne gawesîtî ne, Xizan in di nav tuneyê de ne. Daka Daka Şîxoyê ê ji Boda ye. Bi tirkî dibên Îmamoğlu gundekî girêdayî Yunanê ew jî Canbeg e. Daka xwe bi xwe yanî bi ciwanî dimire bavê xwe diçe damariyê tîne yanî jineke tim tîne ser. Şîxo jî feqîrbûniyê diçe dikeve derî mala axa li wir kar dike. Malê Yûsifî Bilî Quno. Li wir keçika Yûsifî Bilî Quno ye behsa vê re dibêjin. Lê dema Şêxo dengî xwe dilê xwe dike behsê fedî dike vê re dibê bes dibê Hayder. Navekî li ser çi dike ma lê nas nebe. Yê eybî zeybî heye li demê. Ji bo wê vê dibê Hayder. Yani Hayder navê wê nî bi rastî. Navê xwe bi rastî bes e. Berse Yûsifî Bilî Quno. Ewna ê ji gundekî ne. Bavê xey axey ê di nav ê di nav heyê de ye, bi çerê xwe wî de xwe hene, texsiyê xwe hene, terlê tapanê xwe hemû her tiştekî xwe hene. Vana li wî derî dev dil dikeve wek şivan dikeve derî berî pênc şeş sala pênc şeş sala ew dilî xwe bes bi şivo ve dilî xwe ji xelkê verşê didin. Aha. Kes, kes nizane. Lê dema hetê karkerekî din lê tere ferqî, karkerekî din lê tere ferqî, şixû bi keçika axa ve dil kiriye hev, diçe baxçewe ji axa re dike karkerê wî. Aha. Yani ji bavê besê re. Ya tu bê heqê hewa ye, qîza te bi şivanî ber derî te ve dil girtiye. Axa vê qebûl neke. Axa dibê çawa dê keçika min e, em di nav heyê de yî, her tiştekî me heye, ev ê feqîr e û xizan e, çi kar xe çi çawa dixwaze were jinan. Keça min ji xwe xwe yên bib markê. Te qebûl nakin. Digre dike şivan, dike şofer bibore, dike rêşber ji xwe re. Divê şo tu karê şivanî cî bîne, tu here ser motor. Lê şivanê ji deh saet carî li mal e, deh saet carî li mal mala xwe ye. Ama rêşberê bû îtare dûrî sêr û nê. Ji dixwaze ji mal dûr xe. Mal dûr xe erê erê. Stranê xwe de dibêje dibêje ez naxwazim divê ez di malê bavî te re nakim şoferiyê ez ê bikim şivaniyê. Her Hayder hate hedê bêriyê em ê xaş xaş bikin yaraniyê. Di dest de riviya mêratamiyê ser canê gewrî kal de bata kela xiyê. Ber dibêje stranê xwe de ji te. Olê ye. Peki yani Atilla va strana çin di nav Kurdên Anatoliyê de belav bîye ve ana popüler bîye yani eka wê çi ye? Hekata wê çi ye? Tamam wî feqirî wî feqirî wî êvîndariya xwe jiyaye çin derketiye holê însana jê xebera xwe bîyê belav bîye ji Yunaqê de hetanî Qirşêrê çûyê heta Çorumê çûyê nav Anatoliyê navîn de bûye kulturekê hoydel hoyder yanî behsa wê bike ji me re tengê. Li dema berê wek na îmkanê na dest me de li dema berê tu ne gund bi xej vedisanî ne telefon hebû ne televîzyonek hebû ne nizanim tiştek yanî bi rastî mektûb ji te nebû. Kî kî di nav heyê de bû yê di nav teneyê du çi dikete derî wî. El el li aliyê reşî ya, el aliyê qirşê li kurdê çole, gundê çole, gundê çorme diçûn li va aliyanan şivanî dikirin, reşberî dikirin. Yanî kar dikirin, diçûn wir distrandin. Ya me yekî ji gundî wan digot va kilama Hoyder e kilam distira. Ava kilama kî ye? Ew şivanî ji reşiya da mala xwe da te yanî wê Aliyê xwe va kilama xwe re tîne. Yanî şivana va kilama bela kirin. Kilam bela dikirin. Bi bulûrê bela kirin. Rast e. Bi yanî bi dengê xwe bela kirin. Yanî şivana Peki Peki tam ez nahekê bîm. Mesela deng dengbêje îro îro dengbêjin hene stran yan dengbêj ne stranbêj ne me hene dibêjin hoydel hen jî dibêjin hoyder. Orîjînalî vê tengê veke yanê hem şaşitî dikin ne bi zanetî dikin mesela wê çi ye? Ew bi şaşitî dikin, zanetî nakin. Ê nizane. Min ew ji pirs kir, min ew ji min ew ji kurê wî pirs kir, min ew ji hevalê wî pirs kir. Salê wî 84 in Ömer Yapıcı li İzmirê dijî. Yek û yek li Ankerê li xestexana Gülhanê li rû hev bûne. Min ji bo xalo min got navê wî Hoyder e ne bixe Hoyder e. Got Hoyder e. Hoyder. Rê bi rê teva dibe. Hoyder. Yani rast divê Hoyder e. Na temaşevanên delal em bername me dewam dike. Em em gelek însan ji li me temaşe dikin. Niha em werin serekê. Em vîdeo heye, em wî vîdeoyî nîşan bidinî tengê veng mesela ma veng tengê hîn popîle bibe. Hevalên rejî ew vîdeo bînin ser ekranê vîdeo yekemîn em ê mezekinî ye. Apo mesela ew keçikê pirçîk Heyder û li gotî gotinê îne îne û besê xweş e ne mirî ye. Besî mirinê. Baş mir. Em çûn Hoydere bên wir de esker dibin. Erê. Şêxo wetandê min got ra got basek min xweş e got exa pê gîn me min got şêxo ku da me ez esker im. Got te çi dike bike got em fîrar kim. Ez çûm xwedê te rozî wîre baş roj min got werin bêre bêre ew jî lê Erzurumê kurmanc bûye. Min kuro got tu kurmanc î min got erê. Min got erê ez ê devê eskeriyê li bilmem çi bikim. Ma îzinê girt em çûn Gülen Hastanesi. Du sêve girtibû. Ez çûm aynê yoğun bakım de hevalê min Bayram hebû were stejîn dîbû. Yek jî li oda başiye yek li gorlanga. Ma got Bayram durum okunê got şêxo derê wan e. Em çû ketin hoydelê li were yoğun bakım de hep serum takmış. Bir gün yarı gidiyor. Gidi yatakta böyleydi görünce kalktı. Şêxo dest avdê gurrama gurrama. Şêxo got heqê xwe helal ke. Va son gune maye. Birê mirê xwe hebûne em nêzike nedikirin. Erê. Sayê Bayrem doktor ore stecîn duyîma. Erê. Doktor stacîn tî Bayrem. Erê. Em çûn katin îçê şêf karî kir dîlîme xor yek na xor goşê û tuj vê boyê karî vê xor karî vê xor teslîm bû. Teslîm bû Allah rahmet eylesin. Em derketin der. Emrê xe çi qes hûngê wextêk teslîm bû? Wextêk teslîm bû emrê xe çi qes û? Kaçı 20 25 yaşında. Wa teme 25 salî ven geç yaşta vefat kirî vê. Geç 11. Her sor neler çekti. 7 sene demek kolay değildir. Kolay değil. Vardo bro vardo, tadele her sola desta vardo, taçota koce zakoto vardo. Kakaçe mal şaviti, mal xrobi, tadele her sola kujan dore kuki dore vardo. Pıra, mevzibe pıra, Tablo nova. Her kurban işkete Hüseyin. Saate tafaş bakıda emreki direş bitene inşallah. Şeyhu, doğatında men me lazım bir kolon dedi. Deve makaga makaga hoydaga makaga varaga yerogo mejeger Kurban bacak erdege soraga te erdege soraga lerege managa Bolore şekaga bekege me tofu gozardaga kakajesine kolege gerogo merogo makaga Mimina kadi çelge bergamizege fodogo dekaga vekaga Tabano bro, tabano. Te xoş denge te xoş. Erê va davoka cambega bû ew apê xeber dayî sohbet dikirin. Ew keska ew kesa kî Atîla ew kesa kî Ez wêj baxçe wêj bikim de ez çekim min ji bo ew min ew komentera hevala me dikim de min heta min jî hoydel dizanî hoydel jî tiştekî rast e yani ew şîrane dibêjin hoyder û hoydil hoydil kurewî min re hoyder rê kire paşî kurewî min re yani têgeştî rastî xe bawerim hoyder în baştir e têgeştî ama kurewî min re got hoyder rê yani rê harfî tamam ji bo ez ma ma rast be nizanim em yek fikir bin yani têgeştî Aha aha aha. Erê ew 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 kesana kî ne ew xort xort û Er ez wêj bêjim heval Hüseyin Şeker jiyana wî Danimarka ji Omerê ciwanekî insanekî gelek jê hez dikim lê li wextê ku hezer nîsmire min got heval Hüseyin mirovekî ez nas dikim va karê vî bulurê na lê xistin me dibîzinî kilamê hoyderê bi bulurê hûnandî ziman ew xudanê ava ye ava Merke Ömer ya Ömerê Betalî Çolo. Okay. Ev bulurê bi nefes yani nefes hey nane yani wek dibên diyafram. Aha, aha. Hüseyin Şeker min jê rica kir Xwedê ji razî be çû baxça Hoyderê ji xale xale om pirs kir xale om jî yek û yek bi li Gülhane Hastanesi şixova tevef dema besa bimire yani teslim be û baxça we dikir li wir bî yek û yek li wir bî. Yani bi rastî bi rastî evîndariyê da hevdi dîtin hatina cev ev êşeka pir giran e ew jî li nexweşxaneyê li ber mirina besê şixû çî ew dî ew jî kêfxweşika din e zanî yani yani deqe dawî saniyê dawî li ba heskira xe nexweşxane be jî ciyê nexweşê je bim jî êşeka giran e lê li cem wê bî duwê deqe de ew beka yani ew tiştekî pir taybet e yani stranê de jî zaten gelek gelek baş hatiye ziman niha em ê berdewam kinî niha dixwaz ji min re peyam ten duêne hûn pir deng dikin ma Atîla ji me re stranekê bêje. Ez stranê bêjim em. Ez piçik yanî pir kem behsa Hoyderê te got Hoyder. Na Hoyder ji bo min çima girîng e? Hoyder osê girîng e. Çil dema li ba Tirka Leyla Mecnûn, Ferhat Şîrîn, li aliya Başûr Mem û Zîn, li aliya Anatoliyê Hoyder wek min ê Zîn e. Bawer bikin. Yani eme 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 di bername pêş me da li ser qamişê qul Qamişê qul ez kir bêjim qamişê qul çi qasî girîng e Hoyder ve qasî girîng e. Yani Hoyder tiştekî gelek girîng e. Yani Hoyder ne dilekî ne dilekî bi tenê ye. Yani hem keçikê nav eyê de ye lakî nav teneyê de ye. Lê ji hev hez dikin ana. Yani ye bêjin ye bêjin va tiştana di fîlma de çêdibin ama fîlm jî ji jiyana însana hatine Tera behsa jiyana pişta mirinê behsê. Em ê nawer newra. Yaş, yaş, em ê na hîn hîn Na na em ê hîn em ê hîn behsê nekujin hîn hîn ecela meke. Niha niha me em heta demekê hatinî niha tu ji me re stranekê bêjî. Kerem. Baş. Ez wanî straneke straneke melsefa bi tirki dibên Tüfekçioğlu girêdayê Yunan tê gavestîne vana. Gunde Tüfekçioğlu. Aha. Tüfekçioğlu gavestîne dibêjin bi kurdî melsefa dibên. Melsefa. Êl aliyê êl aliyê soqe yanî li wan gundê jirê gavestîne girêdayê Yunanê. Qîzeka 15 salî diya vê dimire bav tere damariyê tîne yanî jinekî tîne ser kurê xê biçûk in dake xê dimire. Ew tuneyê gundekî Tirkê têjîra vêrde Tirkê têjîra axekî tê gundî wana li dolekî li dawetekî. Te xayçe yani ava kilama sirayê xayçe navî xe kilama ser xe sirayê. Divê gundê me û qarqan e wî qarqanî nav terla ye. Te ez nedem îzzete pehlîwan e te ez deme Tirkiye bi çar pere ye. Eva damadê xayça 15 salî dide kalê 70 salî ama ê nav eyê de ne ew ji gundî Tirkiye tecîra vêre dibêjin li aliyê wana. Tirki bawerim Özyurt. Tiştek weng ez tam nizanim de. Dibe ku dibe ku ew gunda giredayî Polatliyê be jî. Yunak. Ha, ha hat hat Mustafa dibê. Mustafa Başaran dibêje Milsefan gunde Polatliyê. Rast e, rast e gunde Polatliyê giredayî Polatliyê. Yani ew derna ew derna paşê işte gund hen çaxa wî ser Polatliyê bûn hen çaxa ser Çeltikê bûn sinirê nû çêbûn ji bo wê dibe. Ez wê kilamê ji te re bêjim. Kerem ke. Hewa Muzafer dengî baş e. Yani çiki çiki lêxe yani. Tabi elektro elektro sistemi tune normal e yani em ê van idare kinî. Dibe gundê me vay qarqane qarqanî na telone Dibe tezela da seyde pelîvane Tezedime terketî le çare terone Deme tezela da seyde pelîvane Tezedime terketî le çare terone Tebe goriye riye ole riye Xelke go derdîse te Tirkî bisîteye Tebe miş xelke fedîne kiro Min bu gotamadano ye hederiye yo yo yo. Debê xweşto kitaba erebiyê xweşto kanûna nakaniyê Keçka 15 salî me te 70 salî lê dil girtiye Debê me ke 70 salî keçka 15 salî lê dil girtiye Xwedê rehmetê xebiciye xaltê xwe çeve. Gelek spas. Gelek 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 spas mala te ava. Dê ewşto dê ewşto kitaba erebiye ewşto qanûna rê didiye mekê 17 salî keçka 15 salî hev girtiye. Tiştek gelek baş kirine. Niha niha gelek peyam te ez mixabin ez nikarim wan hemû bixwînim. Hevalên Tirkî dinivîsînin, hen Kurdî dinivîsînin, hen behsa strana dikin. Kek Celal tiştekî dirêj jî nivîsandiyê. Yani ez bername wek prensîp bernama min bi zimanê Kurdî ye. Em hevala dixwînin ma bixwînin ew li ser ekranê ye. Em gelek spas dikin kekê ji bo nivîsa te ya mixabin Kurdîya xwe jî pêş ta bibin mixabin Kurdên me baş baş Kurdî hîn nabin em teşqela ziman hêbûn û tunebûnê de diçin tên. Erê em diçin tên em niha gelek spas hevalên delal temaşevanên ezîz hûn peyama dinivîsînin ez nikarim hemûya bixwînim mala we ava her bijîn zaten hevalê rejiyê tînin ser ekranê û însanên me dixwînin Mustafa Başaran agahdariya dide heval peyame xwe dinivîsînin yanê bi rastî bi rastî kultura me kûr e dirêj e gerek em lê xwe diderin gerek em zimanê xwe kurmanciya xwe wenda nekinî gerek em li ber hember asîmîlasyonê bisekinî û Va zimanê me ma bijî heta li ber destê me were em li ber xwe bidinî ma kurkê me bi zimanê me mezin bin yanî hûn dibînin çiqas zimanê me çiqas baş e yanî Kurdistanî jî me gelek temaşe dikin bername me li Kurdistanê li Rojhilat Rojava Başûr Bakur û Horasanê û Qafqasê tê temaşe kirin ji min re peyam tên ez car cara li hûn dibînin ez car cara li telefonê mês dikim ji min re ser Facebookê peyam tên gelek ji eleqeyê ye em niha vegerin ser tiştekî qut ez bêjim dewleta Îranê dagirkerê zulmkar faşîst xwînxwar qîzeka me ciwan polîsa wan ew qetil kirin em wana şermezar dikin em hetanî çi wextê ciwanên me şehîd bin ne eşkere ye em nizanin lê em ê her dem şehîdê xwe di dilê xwe de di jiyana xwe de bidinî jiyandin ez li vir bi navê temaşewanên me navê Çarpêl Medya û bername xwe ez dewleta Îranê şermezar dikim. Kek Atîla em vegerin ser mijara xwe. Niha roja dawiyê saniyê dawiyê bese teslîm bû kerem ke şora te. Em hemû şo bêjin dest dema şiho di deriyê ewê de bû şiho ava baxsa ew ew baxsa şîxê kura kalê gavê dînî baxsa wî din teng dirêj kirû de me tengî qetand ê wisa dibêje dibêje şiho bavê xwe re dibê dibê rahere dibê behsa ji min re bixwaze. Çend car xetere li derî axa dêxe axa dibê ez tu qiza xwe nadim me. Çima nadê? Di hûn xizan in, di hûn feqîr in, di em qiza min nade. Ji we re çênabe. Li aliyê wana dibêjin mel'ekê ye mel'e. Mel'e jî vê re duyên acilöz. Bi tirk bi kurdî bêjin acilöz. Em nizanim çi ye dibêjin acilöz. Wan derbas dike, zimanê wan ji wan derbas dike. Bilûrvanayê dibê xalê wan dibê ew da cut dikir, mijê şivane dikir ji çayir başê re. Biraz digeşt wî motor cî dişt, min bend cî dişt. Min bilûr lê dixist wî stran digot. Heta sibê destê sibê min xwe wî derve nedikir. Aha. Dema çend yek sal dikeve naberê tam ew du sala yani 12 sala îdi derî axe de dibe. Axe digire mes bi vî re baş nabe. Digire keçika xwe dide lawê mixtîr mesela dema yanî tiştekî yani mezin e. Kî ye nizanim. Malbataka dewlemend. Dide malbataka dewlemend. Dewlemend nav eyê dane. Digire nav eyê dane. Belkî makî salkê şeşmekê li ba dimên xweş dikeve. Du li Anqerê Gülhanê. Du Gülhanê tuxtir lê mes dike besê rojê xê paşine yê pirs dike dê dê bimirê got tu çi dixwazî em bên em ji te re bikin sed min got dê herî bane bavî te kim got bes dê na bane merê te kim bane filane kim na bane kekim ji te re tê ta ji min re bane şoqokî ê bahsê ew jî dike xeberê te şigo mala min ê nav tuneyê dane tiştekî pê herî Anqere tenê. Tere dike derî wî. Dike tere li berî bavî behsê dikere duê wî wextî wek nî siyarekê dibîn cîp. Ew bizane şener şende hewin gelek. Ew Gotî ta vî min bi Anqere gînî nebirî. Axê nebirî gote ez te nabim. Î heta Anqere peya tere heft şeva. Î tere mala min î navê re here du bire behsê li wir in vî kesî bernadin î çer. Xeberê hatine şivo ji were bernadina. We dibê ez herim ome heynim. Om ji li wir re esker e. Li Anqerê. Erê. Ha. Here bo home home re omîdê ez esker im ez çawa bikim gotê fîrar ke. Tu dil dibînî çi dilî kiçing e gotê fîrar ke. Dewlet eğitimê karşı. Herin li wir baş çawişiyekî li wir e îş Erzûrum ew jî Kurd e gotiye herin tê tişt nebe ez ê ji te re îzinekê binivîsim tu here. Ê terin xwêder rador serxe. Ji xwe ji berî xe sêvikê derdixe parçe dike. Yekî dide yani bi du aliyê dike yekê dide behsê yekê ji bi xe dixe behsê jê pirs dike yani neketê derdê tu tiştî behsê vê re duyê tu çi wextî pere te hene tu çi wextî bir heta Anqere wetî yani dilê cîştî tu ji bil hurmet meske Ya. Yani tu nîl pê dila bes nîl pê dila ê ketî pê tu çi wextî tu merikî xizanî tu heta vir çi wextî Erê erê erê. Ji berê xwe du qayma nîva didê. Ji berê xwe du qayma nîva didê. Î duye here li ber diwarê wan ji rû gotî sibe were gotin duyne. Tere wê şevê jî ew besê dune digere wey sibe tere îzê. Dibê bes bes tuxtor dibê mir. We çirk birine filan derê kirine erdê. Wey tere duyê mezelekî li devî neqeve li wê demê vê stranê çêbike. Duyê elkiştim neqewa mezela Min li jor de mes kir li bejna kîbara û xezala. Min gilîkî xwe bi hevalê xwe re kir, min got dilî xwe mekine bes gozela. Têgihişt? Yani aliyê canbega bi jinê yani bi bi keçikê xweşik, bi keçikê rindik re duyên gozel. Ayî tere ser mezel, tere ser tirbe, du roj ser û li wê bi derê şarapçî Anqere avne evekê vedixwinî, şarap çmişteyên vedixwinî û mes dikin va mêra va însanê li vir çar roj in digirî. Ew gotî ware çi ye falan derdê te û gotî derdê min işte qîza dila min tê de mir. Gotî ware derdê te li ba me digirin şarabê didine şiho. Digirin şarabê didine şiho, şiho li wir dîroka xê şarabê dest pê dike. Aha. Ez ber bikim bahsê bikim tenê dirêj bikim tu tiştekî bêjî. Na na gelek temaşevan hene yên yê hûn nehotînê ne min xwest ez wana silav bikim û hûn hemû bi xêr hatin. Kek Celal jî ez ez tiştekî tiştekî veng vekirî jî bêjim Kek Celal yanî em temam em yani xemêşîne na na ez pê nêşîm min wanî ziman kî kemasiya me giyo heye yani em gî wek mîna hev in xas ke me Kurdî bizaniya me tek Kurdî binivîsanda em Kurdî bijiyanî lê mixabin nabe bawer ne hewce ez wê vergerime kurmancî kim jî yani işte behsa Atîla dike di pêşniya gotina xeta kek Celal. Duê li Anatoliya Navîn gund gund geriyaye ye, stranên me ya anonîm berhev kirine, wek arşîvek çêkirî wanî ji me re pêşkeş dike. İşte çiştên herêma me de çîrok û stranên şînê, stranên êvînê bi îmkan û şertên xwe derxistî holê, arşîvek çêkilî wek hunermendekî hunermendekî ji bo civata xwe kar dikî kar kiriye ji bo va karê wî işte ew te pîroz dike yani ew peyama bi rastî tiştekî girîng e jî yani ba tiştana her kesek nikane yani gerek em vana binivîsîn jî em zaten di kowara bîrnebûnê de Mamoste Mem Xelîkan hekat û strana dinivîsînê em em belkê terê yani em em berdewam dikin em li ser riya xwe nî em ê hetanî quweta me hebe jî em ê herin em ê heta cî çû jî em ê herin li temaşevanên delal Kurdên Anatoliyê Navîn li Stockholmê Weqfa Kaxeyê ye Weqfa Kurdên Anatoliyê ew di nav malbatên Kurd de taybetî jî di nav Kurdên Anatoliyê Navîn de dibistana şemiyê, rojên şemiyê zarokê wan tên zarokê wan tên dibistanê, li dibistanê zimanê Kurdî hîn dibin, lîstika hîn dibin, hevdi nas dikin, di nav malbata ve dostanî hevaltî çêdibe. Ji bo wê dibistana şemiyê muhîm e, kesên li sê ciyaya bawerim heye. Stockholm, Göteborg, yek ji Gelve, Gelve ne çi ew bajara we çi ne li wê li wê derkê sed erê sed dibistanên şemiyê ne roja şemê zarokê xwe heynin bibin ma beşdarî Gavle ma bajarê Gavle xwendina wê çim ez nizanim erê Dibin Yevle Yevle yani ye wek Yevle Yevle erê erê Yevle eye li derkê dibistana şemiyê ye amade ye bêpere ye zarokê xwe bibin ma hevdu nas bikin ma malbat hevdu nas bikin ma têkiliya we hebe ma zarok zimanê xwe dibistana xwe berdevam bikin her alîkarî heye heval dikanin li Stockholmê weşanan APK ye ser navnîşana wana bi wan re di têkiliyê kevin ser înternetê jî hûn binivîsînin înformasyonê derên. Ez wê jî bêjim. Niha me gotibû destpêkê de em surprîzeka me ye. Ne wisa? Me gotiye surprîzeka me ye. Niha tu dixwazî tu tenge veng rehet bûyî em surprîza xwe eşkere bikinî? Wele Ez heta wî hatim, ez heta nîvî hatim, ez wisa bêjim yanî ew gelek hevalê ji me nedizanî min îzna bêjim min ji min ji kurê apê Şîx heyna lê apê Şîx pişta berneya bexse şûnda kete çi halî. Ez baxçe wê bikim min got ez heta şerebe hatim em şereb vexar lorê bîr neke piştê vîdeo em jor de heynin nerin. Erê erê tu tu behsa wê demê bike em paşê derbasa vîdeo bin rast. Baş baş kerem ke. Tu bêje tu bêje em em ek bikinî behsa şeraba wî ketina wî belangaziya wî belavbûna wî li ber dûwara mayîna wî tu behsa wan bike em paşê sürprîza xwe eşkere bikinî. Heft roj î veng xwe dide ser tirbe vane zor em dibînî vane bêmal li derva şerebe be dixwînî li Anqerê li wir terin şixo heytinin derdê şixo jê pirs dikin dê şixo dê yanê tabî na nizan bi tirki dibê yan ev çi hal e ew şixo jî dibê işte ji bo xwe ew dibê werin derdê dermanê te li ba me şixo mala min qeregunî tişt nemaye her tişkî li dinyê ji bo wî qetiyê dide pê van tere ew yek şerebe vedixe ew bi dinya xwe dê şerebê de dinya dine yanî Te berxa dide diçe li hefteyê çara ew stran mamostekî mezin yanî dengbêjekî mezin me heye İsmet Örnek ew jî ji Tüfekçioğlan dibêjin giredeyê Polatli Misêva ana li wî demê li Eskişehirê dimen 1974a. Erê rast rast. Diçe şixo jî koma xê wira dizawice dizawice Xwedayê kurika ji derê ew ji barê Eskişehirê dike. Barê Eskişehirê dike ve min İsmet xalê İsmet min re baxse şîxo kir min jê re telefon kir min got ji min re baxse wî bike min ez dixwazim binivîsînim. Got li malê me rûdiniştiye bavê min digot dengbêjekî mezin bû digot êr digotin dengbêj Etem. Bavê bavê İsmet. Digot bavê min digotê şixo tu bistirê digot yek ku teyîb hebû tu bî min belê teyîb dina. Û dest bi xwîdere kir bawerî min bike. Du sira yek saet dê danestî dê li paşî min got bavê min gotê şixo bes e got girt kolonya kolonya xwe dizanî kolonya. Erê erê kolonya. Û qapaxê wî vekir veqar. Wî qeskî alkolîk bû yanî. İsmet ev ji xwe min re got. Got qapax vekir got kolonya xwe vexar. We qeskî got arbî cigere ketî yani we qeskî dilê şeyê. Dilê şaxe giran e. Ji vê şine jî î ber vê dikeve divê ez ê dewlemend bim. Ez ê nav eyê de bim ez ê herim li derê mala xwe ez ê bêjim ji bo malê dunê bû te ketiya xwe neda min. Aha. Na, dast e. Na tu tu na werî werî ser tu werî ser dewlemendiya wî kar û barê wî em cikê wê cî bilînî. Cikê wê dost e, dost e. Ew ê dirêj e. Erê, hevalên rejî amade ne. Temaşevanan delal. Em ê niha bi alîkariya Atîla cara yekemîn e di sosyal medya de vê hekatê me Atîla got ya vaya meme Anatoliyê navîn e. Em ê orjînal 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 nav dengê wî ji we re tînî ser ekranê dest arşîva Atîla de heye kerem kin. Hevala rejiyê ma hûn li ser ekranê sürprîza xwe eşkere dikinî bi kêfxweşîka Erê, temaşevanan ezîz. Yekî reşê gotî yekî canbeg li ser Hoydere kilam gotiye. Ha. Yani temaşevanan delal. Ser canbeg kilama gotiye. Erê. Yani yani Atilla karekî xebatekî gelek hêja çêkir, arşîva xwe da me. Me cara yekemîn li ser sosyal medya bernama xwe me belav kir ew memê Atilla dibêje ew memê Kurdên Anatoliyê. Zîn jî besa me ye. Ew arşîv jî hat eşkere kirin. Va sürpriza me bû. Bawer dikim hûn hûn memnûn in. Hûn kêfxweş in. Yanî dibe ku fîlmê van çêbibin. Yanî îmkanên Kurdên Anatolî hebin, hevalên me dewlemend berîka wan peretî de hebin dikanin belgefîlma wan çêkin. Yanî wana wek fîlm pêşkeşî cimata me kin, Kurdên Anatoliyê, Kurdên Kurdistanê, însanên cîhanê bikin. Ew jî tiştekî hîn pir baş e. Me dikane senaryoyekê binivîsîne û lîstikwana bibîne, kes jî wan fînanse bikin. Em dikanin lê temaşe bikin. Ew karekî pir taybet e, ew karekî dûr û dirêj mezin e. Em niha bername xwe dewam bikinî. Şore dîsa bidin te. Erê Heval Muzafer na ez wê ji bêjim Mustafa Başaran Kurdekî me li Şixbizîn haliye Şixbizîn a sawa kültüra me sawa tiştê çêbû yani kilame şîna û dila û yek yek henekî çê yanî tiştekî çê tiştê çêbûnî li aliyê me ez dixwaze wek fîlm bike û proje wî heye Qamişê Qul ez bêjim ji te re ji pişta wê ma çima Hayda çênebe ma çima am Elo çênebe ma çima Berti Berti çênebe yani ma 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 çêbin ew ew kapîtala bawerim kapîtala me mîrovê me li Ewropa dizanim yani xwe xweşiyê din ew evê va tiştana ji çêkin ew kapîtala jî dest me de heye ma çêbin tiştê veng ew tiştê veng ji bo kültüra me ji bo me em ji bîr nebin hem ji henî ez yani ma tiştê me ji ma filmkî me ji hebe ma sînemake me ji hebe ma stranake me ji hebe ma tiştê me nav linga de nere ma çima here na wisa ye. Rast rast e tabî daxwaza te di cî de ne em ez em omdi bikinê ma dewlemende me dest bavên vî karî heval Mistefa dibe yekî din dibe rejîsore me hene xwendawana me hene rojnamewana me hene profesyonele me hene dikanin gaveke bavêjin dest bi belgefîlmê strana bikin yanî çima nebe pêşerojê de Kurdên me dewlemendên Ewropa ma vî karî bikin yanî çar kes werin cam hev bi alîkariya hunermendekî wek mîna te wek sterkeke vê dikeve û dikarin gaveke bavêjin. Erê em na werin ser mijara xwe. Erê. Na na mala min ê işte hevdin nas kirin natin ba hev hezkirina wan di dile wan de ma bes çû zewicî bes nexweş ket vefat kir jiyana xwe dest da şîxoyê me belangazê me Belê ma. Perişan bû ber diwara ma. Alkole alkole êşen wî di dile wî de aftin derva ew pêr perişan bû. Lê wî biryara girtiye. Gotiye kî ez ê dewlemend bime rojekê were ez ê dewlemend bime ez ê herime deriyê ber axê xe bavê besê çend tişta bêjime. Kerem ke şore bidim te. Şore bidim te. Rast. Ewa li dorê heftiya. Li heftê dibê ez herim Almanya. Ez dewlemend bim dibê ez herim Almanya. Yê diçe Almanya yek sal Almanya dime î te li Yunaqê yani pen qazanc dike li Almanyê wa peran xere dine li Yunaqê dikanekê vedike. Li wê dikanê qazancê dike te biçerekê distine. Wê biçere qazancê dike terrekê distine. Dewlemend e. Bi rastî jî dewlemend e. Dewlemende xe çend sal dojin? Heşt sal nizanim deh sal. Eva bira ew dibê. Eva jî hevaleke me Denî Merqelî ev resmê min ew kirinekî resmê vê kişandinî li şêst na li li Încovê. Ha yani em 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 werin ser wê ez di bernameyê me de bi Swîdê me ser dibê nijî. Er em werin ser wê. Ê besiye tu cara ji bîr nake. Yani ji bo ji vê vî vî tiştî ji bo axa dike. Ji bo nekene ji bo dewlemend be zengîn be ji bo komê xe nake ji bo malê xe nake. Vê dewlemendiyê xe vê qazancê xe ji bo hersê xe dike. Hersê li ber ketî. Dibêjin ew Kurdê me sewa wê qarê tu ke dibinî û bare. A rokê min li çayir başe me bîst Mehmet Dal. Yani xalê Memo. Xalê Memo. Dorê 20 salî bî Baxs xe li Yunaqê li otobüs qereji qereji otobüsê û xale me li urdî çar kesî pê qerfa dikin. Xale me 20 va ki me ez lê gerî mo xala Mahmûta Baxsê ve ji me re bikî ji bo çima li şigo qerf kirine got ez çûm Yunaqê got ez ji otobüsê peya bûm min meze kir mîrovekî li wir çar kesî pê qerfa dikin. Ez berê çûm ya mo fedî nakim mera Emre meriv çi ye? Û yani fedna bû bilekî qerfan. Min meze kir ew serxoş bûye. Ya min min qewitandin yani diye lan dor paş min qewitandin. Bê motî ya xale şixo tu neyê got te herê. Ava Memoy dê ji çayir baş e. Ez ê bêjim Mehmet da. Dê gotê tu kî? Gotê ez Memo me ji çayir baş e. Gotê Memo tiştekî te re bêjim? Gotê herê. Gotê ez ji te re strana hoyê de re bêjim. Gotê bêje. Gotingê te ji min re du bîra bistînî. Ay way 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 way. Ew xestiya ew biye du min du bîra dan du saet. Du min otobüsa min çû mal. Du her kes çû mal du ez ez ben li dev mes me du saeta min li dev şixo mes kir. Du strana vî tava nabû dere min wî tava nabû du. Du qeş bîr nakin. Du ez bimirim herim bîr nakin. Du min tiştekî weng nediye min tu evîne weng nedîne. Ava Fuawekî dibêje ji min re navê wî çi bû Xalê Memo. Ewalê wê Evna ê diçin vay alîkarî xelkê dike. Pereyê xê qazanc kirinî dide xelkê. Xelkê nav tuneyê de dike nav heyînê. Şîxo. Ha lê ji komê tu îşa nake. Zarokê xê bi min re dibêje. Ev dê ji me re tu îş nekirin ama ji xelkê re gelek kirin. Va çima kir? Dê ji ber esê xê ket. Çima kî bes ji bo tuneyê nadana vî. Piştê wê ji bes dimire, yek sal dikeve navber dimire, wê ji xwe re kirî qarekê. Bîr nake. Bîr nake heta bimire bîr nake duya me Anqerê kir. Duya em çûn Anqerê. Duya min rojekî di em rûniştinî duya min got keko te ca ji min re qalê tu mesele tê dilengî Almanya çênebûn. Duya çêbûn. Duya rojekî duya em li îstasyonê Almanya di îstasyonekî bû nezatin malekî bi bav bi kurik bi jinik digirine îstasyona trenê. Min jî got hûn çima digirine derdê we çi ye? Ya gotî işte Almanya gotî oturum neda ma digot herin pere me tune ne. Wî demê 200 euro xwedê 300 euro di berê de merq di berê de ye girtî ev perana denê wî jî gotî ya gotî amca gotî bi tirkî Gotî tu kî gotî ji min re bêje ez em ez hatim gund ya ez hatim gundê te ez bîzam tu kî ez were silavekê bi te bidim ji bo va rindiyê te ji min re kirî. Bo min gotî ware li Yunaqê bê gundê serê gole yanî serê ku dere tu hatî li wê mintiqê te gundek dî têkevî şixwê Hoyderê ku dere li ku derê ye. Yanî soyadê xe nabêje ha şixwê Hoyderê. Pêşan tiştekî çi ne yani bîr neke bixwe zewaca bi kirike bi hesaba bi kitabe ema navî xe şîxoya xwêdarê dîte xwendinê. Êşa êşeka giran. Êşeka Ê te Anqere işte Kurkê xe giyo hemû işte dica cîne ji ez giran giran ji ber ve kalbûyê tere. Yani giran giran î bimirî jî înî ji bîr nekirî kerem kir. Ma ma tabi nebe. Tamam. Niha îlo Anqere zarokê xwe kurkê xwe zewicandin. Qehremanê hekata me kulama gotî. Niha ji min re gelek ek tên. Gelek ji min re mesaj tên ser messengerê. Dibin kî hûn behsa strana hoydelê dikin tamam şixo gendi got Atîle mêvanê te bi bilûre lê xist ema gerek diwêne Atîle vê stranê bibêje. Mesaj wan ket. Tamam ez ê bêjim. Okey. Niha niha em ku bidin ser Atîla. Atîla bi bilûre lê xist. Şixo cara yekemîn bû li ser sosyal medya me bi dengê wî orijînal ji arşîva Atîla teslîm girt û me belav kir ser çarpel medya. Niha jî Atîle bixe wê stranê ji me re pêşkeş bike em guh bidin ser Atîle. Spas. Ez dixwazim ez dixwazim pêşiya stranê mîn wek stran nab yani min kilama xwe negotî ez wê ji we re zarce bêm yani zarce wek şiîr. Tamam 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 bê. Strana Hoydarê gelek dirêj e. Yani bawerim çel qite heye belkî zêde. Aha. Ez ez li dorê 20 qita min nivîsandiye. Lê ez ev ev strêmê jî çar pênc qita ne lê dirêj e kes gulê nane. Ez bêjim ê ver dibê dibê min li terla öze ca citi kiriye şebqa heyna aye kiriye. Min millet ji xewa siwê millet bibore millet ji xewa siwê rakiriye te li ber malê min gudar kiriye. De yar de yar yar gozelê daka tê kiribî tu bi xweşî kirî mezelê. Dibê vîda vîda hayder vîda erê berê xwe vî dilî da. Kes dî malê we de eşq kerda tune bûn ma gava keşka bi vî lakî da. Dibê ez nî turim nî turim turekî macîrim ca zerim qamyoneke xwe bikirim. Ez ê muşteriyê xwe bi male kim warim ca li ber maleya peya bim li bejna tê kîbar bindirim. Yani cambak divê bindirim yani lê mez Bindirim mez mezekim erê erê erê. lê mezkim. Ama vê jî wek minê setima kilama yekî ji gotu vê jî wek minê şorê xistinê. Tamam. Dibim terlo Mare baktero canım kerim geşefe gerim Gabir mare baktero canım geşefe Deveger boyder botu geldi Deme koş koş Debegezine turem de turem je turte mojiriyam Gabem morbe kopelim joki bekerem Debegezine müşteriyum Devor becnu deki vure yore joki bekerem Yor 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 goyder gozeriya De dogote hoş girdi hoş girdi mezeri Her bijî her bijî mala tamam. Brêja mesela qita gotin yani Tamam baş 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 baş. Em niha werin sereke hatine. Niha me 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 du video nîşan dan. Video ki me dinê ya me wî jî nîşan bidinî. Dor da resmen na. Dor da resîmên te bi kar wanîn, ew resmena ke kijan sale kişandine, çima lê dergê bîyê, bi çi hewayî ji bo çû çi wira. Tu bikarî wê jina min gavê min bi te re gotî bikarî hûn ser ekranê te bizanî. Ava li rejî ew jineka Ewropî, jineka Ewropî silav. Marî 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 tiştek bû ama. Tu behs bike heval ma bibînin. Maria. Hûn bikarin we bikin ser ekranê hevalê rejiyê bêjin ez nabînim derê de. Mariana Elş Kabak Kabakçı. Erê rast e. Hûn bikarin Tu behs bike hevala hevala ew dîn ye. Ev jineke Danimarkalî ye. Çend rojin wek rast e. Ev jina Mariana Teyz Kabakçı Ez bi îngilîzî nizanim lê bi swêdî ew Danimarkî fam bike tê bike nizanim. Maria ya vi tackar för dig för alla bilderna som vi använder idag. Vi tackar, vi är jätteglada vi som är här. Tack så jättemycket. Min re got ji bo ew resmê te her min tiştî te spasiyê mezin jê dişînim. Yek pirtikê ser Facebookê seyfe Min meze kir ew yek resim parve kirin. Yek fotoğraf parve kirin. Ew meze kir dibê di 1969 68 jineke Danimarka hatiye li aliyê Încovê resim kişandine. Ew yek enteresan. Ew tiştê hûn bahsê dikin hûn dibên işte qere forsan işte ew harbe espa nizanim tiştê kevn ew Cil û bergên kevn. Tiştê xwe pê meze kir hemû tişt di wir de ye. Weke min cara ez vê ketime kontaxê. Ya min got em Swêdî min jê re nivisan wê jî bi Danimarka ew kirî lê ê nêzîk hev in, zimanekî nêzîk hev in. Min got ez jî ez wek însanekî tiştî deng arşîv dikim. Ez gelek vîdeo dikim tiştî deng û tu to bikarî min alîkarî bikî tu wan resmana ji ba min bidî û got çima min çawa nejim te bi Xwedê ji min re bawer im 350 resm avit. Vay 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 vay. Peki ew resim tek li Încovê hatine kişandin ne çê tu gundê din ne? Çiye? Min pirs kir min yani zor bey lord ew ew ke zor bey lord gede şivo ye. Ez wê bêjim ji te re. Te parve kir nû zor bey lord gede. Ez silavê mezin ji re jî dikim. Zor bey lord gede şivo bû silavê. Ew çiye Gundê gundê Ereylê. Çûye gundê Ereylê, çûye Încovê, çûye Yaylê Tola, yayleke girêdayî yani zozaneke girêdayî Încovê ye. Dibêjin Tola. Yanî çûye wê derî, çûye gundê Altinekînê. Yani ew kî nas kirê li Danîmarka çûye gundê wan a. Çûye gundê wan ha min fam. Ne çûye Celika, ne çûye gundê Buldur. Ez ji bo wê ketim kir û belekî pîre mîrê me li wê demê li wir hebû na baş bû. Yanê yanê ben gund gund bigerî û resîm bikişandana belkî hîn îro enteresan dibû. Demek ew jî li gor wê demê wê rojê îmkanên wê demê ew kesên nas dikî wana tiştevan nizanin nexerê. Eynî min wer got got li wê deqê min ew hesaba nekir. Got min bizanî tiştekî wan kişe be got min gelek got min emrê xwe bi resîma da. Ji min wer got. Ya. Got min nizanî. Ya ya ya. Ê baş e me ew jî me spasiyê xwe ji wê xanime re kir. Warê vîdeoyê paşê. Ha. Ez bahsê wê vîdeoyê piştê vî de ez bahsê vîdeo bikim. Yani mîrove stran bê jî ez dixwazim bahsê wî jî bikim. Er erê niha niha em ê werin wê hîn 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 em ê werin wê hîn temaşeman me gelekin alaqa pir zêde ye. Te ji me re hîn du stran gotine mala te nekir. Hîn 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 wexta me jî heye na formata bernama min sihet dike lê hevalên çarpêl medya ji bo Kurdên Anatolî Navîn sinir vedikin dibêjin dibêjin heta dilê we dixwaze hûn berdewam kin. Niha erê yanî niha em werin ser şixo. Em werin ser şixo. Şixoyê me zarok zewcandin, yê din ew kal bû. Are ate darî ate darî şêst salî ye. Erê nêz salexe hatin nêzîk heftê bûn. Heftê nebûn, heftê negihişt. Heftê negihişt. Kerem ke. Salên şêstî. Erê na ez bêj bêjim pêşiya me bîr kir ez baxse we bikim. Xalo şixo bavê xe da, dake xe da birakî xe mir. Yani küçükü mir. Jê xuşka xe yani xanke xe lê ma. Bavê paşê. Van şivu xarziyê Bodo ye yanî Îmamoğlu. Takîfî jî Îmamoğlu ye. Yani ji bo ji bo ve xalê hon ve xalê hon ve mîrove li veng nêzîk hev. Şivu î dizewije. Î heta bi kilamê xwe de ku yekî reşî di yekî canbegî li ser haydere kilame distiriye paşin nadiye çû yeke reşê kiriye. Jina xê kirî ew jî du hefte yek ma ber ve çû ser rehmeta Xwedê. Jina xê paşin. Dê dê ay gotiye kilamê xwe de dê dê yekî reşî dibê yekî canbegî li ser haydere kilame gotiye ew jî neçû serî çû yeke reşê kiriye. Gitmiş bir çûyeke xê reşê jineke xê reşê kirî. Her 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 her. Sabahattin abi kurê şihoş di ben pê dikane diya wî reşê dî diya min e. Diya min e dilê xwe de piçikî reş. Diya gotî yeke reşê kiriye. Gotî. Î tere li wir kurê xwe dizewicîne li ba kurê xwe Sabahattin dime. Sabahattin dime î wana jî van ciyê wan rehet dike bara gund dike. Ha, mala xwe çend sala şunda tere ver digere tere gundexe. Tere gund. Yani işte piştê piştê Eskişehir'e diçe Almanya, ji Almanya diçe Ankara. Kurekê xwe gîl Ankara dimin, gendi bijinkê xwe ve tene gund. Çünkü insanê insanê bi reşberî, insanê bi şivanî, ev bînî xalî, ev bînî heşênayî, ev bînî pez heyne ne, li bajar rehetiyê wî çê nabe. Rast. Şina dil girtiye. Yê Haydarê ji bîr nakiye. Bajarê wî nagirne. Ji bo vê tere gund emirler kesî qavaq yani şixkan. Şixka, şixka berbê. Şixkan bînî. Hevalê min bêjinî li werê Îfrît heye îfrît. Li ciya me ava zor beylor tişta hew ke kurê şixo ye ez ê bêjim. Aha. Na na îfrît belkî li aliyê me bîstî îfrît xwe bîstî. Yani yek ez veng te re bêjim Muzaffer abî li yek li yek aciz bû yek tiştek bû hevalê dijî bû law xwe nêzîkê vî meke vay bî îfrît. Aha. Ew nava Ew nava ji Hesen tê ye. Hesenî jî şixkan e, wî jî mezîka wî jî çêroka wî heye em ê wî demeke din ka dikin. Demeke din, tabî. Ew ew nava ji wir de tê. Ew navê îfrît ji wir de tê. Ez ê wê ji te re behsê wê careke din bikim. Ew bi acizbûnî bi ewikî yanî malbatê tengê vayî piçik ew kirine yanî haftine der ji bo wê tim aciz dibî navê kirine îfrît. Îfrîte ji wir de tê. Ew behsa îfrîtê de dema mirovek bi singil ket yani bi acîz bû em dî bila nêzî kevî me wî bî îfrît. Ew ji de tê. Îfrîtê ji bîra xewere dişîne dê apê şû gotî dikarî dê warî gundî me gotî ez yek sürprîz em nêj te re gotî dizane a pişik û pişik vedixwe ye. Alkol ne wî şine în şinekê derma avîne li Ağustos e. Nê te wê demê ji dimire. Eynî du roj ne ji dimire ye. German mirinê xwe li tevaxê ye, li Agostos. Î tere dê te ji min re kilamê hoyderê bî got ez ê dengê te heyne. Law qesetana înşallah bi vê ewkî bi vê programê te va dengê me bi dernekê belekî dengê şiwên dera pir e. Çi dengê şiwên pir e. Tabii. Mümkün, mümkün. Lê hûn dixwazin ez temaşa me me bêjim lê hûn dixwazin ev strana me wek efsane be ez na perûka we dinivîsînim Xwedê kirîzî Hoyder ji bîrnebûnê re piştê wê ez dixwazim bi navê xwe Hoyder çêkim wek efsane ye re wek evîneke mezin e ji bo min. Îtare wan te tijî dike kîlok vîskî didê kîlok. Kîlok vîskî didê î vedixe î vedixe î tê gund peya. Şirkan serê gole peya tere. Tere bi jina xwe re dû dû ya dû î peya tere lê du heval gundê re tere dû ve bahse ve piştê ve dikin dû î tere rûtine tere rûtine çar gava çar pêka rûtine. Sala xelû devî 66. 66. Îtara bi jina xwe re dû ya û ez piçik westî me gotî xewa min ê te. Jina wî cihê wî jê re dike. Cihê wî jê re dike. Î xwe dirêj dike, piştî saetkê dikeve nav berê Xweda Mizefer. Îş xwe re de bana şînê xwe dike. Dê çavê min nayîne. Way, Dê çav way, way, way. çavê min nayîne ew ê tenkî ê bi ersî ye tu ya şigo jî kir bî. Nav jî ew jî kurê xwe min re got. Got ya min jî got yanî eya min jî got kir bî yanî onun şigo daka şigo. Daka şigo, daka şigo. Erê. Dê tişt nabe şigo dibî çava te nek nabîne gotî te a tehlê vexwarî gotî bo yanê gotî heşê te tune ne ramede. Raketine raketine. Li Caka din bixe nesê. Na, caka din bixe nesê. Li 1994 Tamam. Nuqtekê têke. Nuqtekê têke. Na, niha va êşa êşka giran e. Evîndarî bi rastî çare xwe tune ye. Niha tu heval yanî însanên me îşte ekê dixwazin. Bulûrê bi bulûrê melodîke dixwazin. Tamam. Kerem ke. Amîgê amîgê me muzine lîx. Te çi lê xistiye serbest e. Yani açık xweste ez jî girêdayê we me açık xweste ez we lêxim. Na na tu ya dixwazin ev dibêne yanê bulûra lêxe. Ava ji bo aliyê Serhadê Memokîn em yekê jî aliyê me Oso. Baş. Tamam. Me te westandî îro. Mala te ava. Me te westandî. Malbata min ji bo Kurdanotê, ji bo hemû însana, ji bo hemû Kurdan ya dinyayê. Lê spesiyal ji bo Kurdê me, ji bo kultura me ez kêfxweş dibim ne zemanê yanî xizmetî wan dikim. Yani ez dizanim ji min hez nakin hene, ez min gelek hez dikim ji pir re. Hema ez ne ez nîr pê ve me. Ez pê çi me? Ez pê vê kulturê me venda nabe. Ma çima venda be? Çima venda be? Çin em me misate kinê ma venda be. Ya ma çima stranê me venda bin? Ma çima yani tu zanî ew emirikî de evînê emir emir şîxo emre xeyde ye. Heftê salî xeyde ye evînê. Ne tiştekî rengî biçûk e ha. Rast e. Yaw dema ji min pirs dikin yaw dêva însanê berê çawa gotiye li şîna va kilama cira strane. Ê min got te tu nedî te nedî. Te êşayî dî te nedî. Te birçîbûnî dî te nedî. Te tîbûnî dî te nedî. Ê va însana ê birçîbûn, ê bi êşayîbûn, sibe radibûn jine diye me radibûn bi xwêrinî bere male rêştibû manga date dutinî qirrik ji xewê radibûn Sikê merik têr dikir, sikê kal pîrov têr dikir, bine wan pa dikir. Hemû heta şîva, şîva xwarina şîva ye. Paşê pişte malî cihê wan dîtine. Top ke, rêş ke, ev ne tiştekî bew ke. Ê tu ji bû, tu ji bû, tu ji bû. Ê tiştekî ven ji bû cida diteqîye. Teqî hemû her tişt wek minê merûdî di dilê we de hazir çêbûye, amade ye. Bi xwe derdikeve. Hecete herî Mektebkê bixwînî bi niviskar bî tune ye. Heyat zaten tiştekî wan van tê nemanî. Ez li vî demê mes dikim heval Mizefer bi xwedî bi rastî ne wisa ye. Kîjan jineke di der dema kilameke şina bistire şinake wisa çima rehetî. Erê gelek gelek kêm in tabi erê. Êş tune êş êş kêm bûne. Rast e. Spas. Me tu westandî tam saetek saetek 25 deqene saetek 25 deqene em Zindî weşana xwe dikin. Em ê ji te stran niha ne paşê stranaka din bixwazinî. Çunkî pir mesajê te Stranaka aliyê me yeka bi nav û deng. Rast, tam, baş. Tamam. Em ê niha em ê niha tu em ê niha vîdeokî nîşan bidinî. Hevalê rejî hevalên rejî amade bin. Em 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 vîdeo nîşan bidinî em dûra Tenge sohbet bikinî em paşê jî te wê stranê ji me re bî. Pişta kilamê jî em ê li giran giran biqetînî işte. Erê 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 em wer bikin. Yanî me xwestibû em vîdeoyê sêyemîn li dawiyê çap bikinî lê te bilûr zêde lê xist gelek kêfxweş bûnî ma tu tu jî nefesa xwe bigirî baştir dibe. Niha hevalên rejî rica dikim ma vîdeo hazir be. Atîla tu ji me re behsa va vîdeo sêyemîn bike. Va kesê Kese dibî kî ye, li ku gotiye, çi sale gotiye, qayît çim çê bîye, behsa wan bike, ma heval hetûnî hazir kin. Pêşe vîdeo bikin, pêşe vîdeo bikin baş e. Pêş vîdeo bikin, pêşe vîdeo. Notê sîsîya li malê me dibên qasiyet yani bantek hebû. Ew stranekî mirovekî distirê wek dengî zarokan, wek dengî kirikan. Ya min got kilamê kevn te distirê kirik e. Ya min got yanî ew yanî xelat bûye yanî şaş bûye. Bi tirkî dibên bozulmuş. Ya min got ev ne tiştekî rast e. Heta sî salî ew banta li cîya mirovekî nav merlixê me de maye. Du sala ber ve heval min ben baxçe me kir ya min got tu qaset maset li ba te tune ne tiştekî kilamê û gelek. Mo mo xwedêkê mo te vana gêj re bişînî. 15 qaset ji min re ji Danîmarka de şandin Îsveç. Ev banta ji nav de bû. Min ew banta kire stûdyo. Min dengê wê ji minus yanî ji eksî da û dudiyê de min kire artı da û dudiyê. Yani dengê wî orîjînal min girt. Min havit keyfe Kurdê me Anatoliyê navê. Min got heval min got ji vê dengî bavên va kî ye va? Bi xwedê rok ajit. Yani xudan ek xudan yani ek kilam gotî sis sale kes nedî Min deng gêrî em deng wînî wek orîjînal rokê da qiza mêrik yani keçika ew ekram gotinî ku bû benim babam yani va bavê min e. Aha. Mustafa Polat li ji Kel Hesene însankî mîrovekî gelek baş ez îsal çûme malê xesawa min kuşt bi kirkê. Yani wî jî wî jî wî jî okey kir wî jî got erê va dengê min e ez im min gotî. Erê, me ez lê gerîm, me sohbeta wê kir. Î li vir bû Mustafa Polat î li vir bû carê min dî. Î li vir bû min vê re deng kir Mustafa Polat û ez li Norveç bûm sala 1991 ku min li mal ku min saz lê xist ku min van tijî kir ku ez çûme qehwê. Qehwê ku em lîstik dilîstin ku min kirê teyîp ku em rawin herin mal qase tenê ku birine. Ku eşna min bîstiye birine li aliyê me bela kirine filan. Tabii gelek kilamê me kevnê li wî devî de popüler. Ew sewlû bû, xwişka çûk, hoydel, ew ê dibênê Amanelo. Damariyê çi te bîra te? Çi te bîra te kilamê wengî popülerizm bûnê li wê demê hemû gêdo gêdo Ek ek dibê Enver Soylubay nivîsandê diwê ew ez bûm ya sosyal medya parva kirî. Ya li sosyal medya parva kirî Enver Soylubay bî. Mala te ji ava. Mala te ava te. Te tişkî. Yani te çawa bêjim te dengbêjekî nav me de vende bûyî te tiştê hûn kire nav me. Peki tu tu çû kele sena li kele sena bûyî mîvana mala wî. Erê erê. Ew ki Amedê bû vîdeo. Vîdeo Amedê bû. Tu na na tu tu bê tu bê tu bê tu tu sohbetê xe teva kir. Min telefon kir WhatsApp şu me girt. Min girt Mustafa abi. Ku me kirê ku ben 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 kan çebû çû. Min got kîngê terî gund ku ez jî li li mayîkê terim ez dirim. Ez çûm îznê îsa çûme malê. Çûme malê Xwedê yanî însanê canbek Muzaffer abi tu qet çû nizanim de li aliyê me serê Yunaqê însanê germ in axwe germ in. Bir de tiştê kevnî li wir daştiye ha nek min ê nek min ê gundê me ne gundê me kî tişt ecar e. Ema li gundê wan a în tiştê kevnî ne bîna tiştê kevnî tê ye. Tu naxwazî biqetînî tu warî warî mala. Ez çûm heval navê wî çi bû min ez tim nava ji bîr dikim. Heval İbrahim ew jî kela Sembol ser Facebookê min nas dikir. Wî hez bibirim mala Mistefa bî. Em çûn malê welle bi jina xwe bi kurê xwe ve gendê xesewa me kuştin. Xwedê jê razî be Xwedê emrê wan dirêj ke. Ew kilama min gotiye gava ka wextê min gotiye însanekî gelek baş e. Mala mala wî ava. Wî wî însanî de min însanê din nas kirin. Mesela ji Çayirbaşi Bayram Özler, Xalê Mamo, ji Serayê Sebahattin abi evanê gelek însanekî yani veng ez lê digerîm min nedidîn yani levêna deri deri jev dike deri deri jev dike. Deri deri veke. Rast e. Hada me bi sayê wan yani te însanek nas kir yani em tim dibêjin ya işte me çi çêkirî sıfatekî wisa işte cambaga wisa ne reşê wisa ne aslında tiştê em tune te xwest tu însana nas bikî te fere bî te gelek tiştê bikî ne hewcê tu pirtûkê bixwînî min pirtûk xwe pê dizanim pê nizanî her bigere tu gerî te bizanî ba min e. Okey na em te nuxtik jî kira dawî wê sohbeta xwe gotinen xwe em niha em na ji hevalê rêjî rica kinê ma vîdeoya me dawî ji me re hûn insan ekrane em temaşevanan delal em îro mijara me Koloma Heydar e ya dawiyê ye ew ji gundê Kel Hesana Mustafa Polat vê strane 1991 te got ne? 1991 li Norveçê ew qayid kiriye ew belav biye Atilla ew ji arşîva peyda kiriye em wê ji we re pêşkêş dikin. Ji bîr kir ji bîr kir va kilama ji bîr kiribû ya va xeseda jina da dava ji bonî. Spas. Hevalan Gelek xweş gotiye, gelek klasîk, sazekî paqij, melodîka zelal, mala wî ya ava be, silav û rêz, demekî gelek mezin e, mala te jî ava be, spas. Wele heval na ji min re dinivîsînin ji ser messengerê dê te çima xeber neda min xeber da lê wext wexta şixale bû. Êna ji gî bela bûn gî girtin deriyê xwe hatin ser ekranê lê me bername xelas kir. Na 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 eweng daste niha niha gelek peyam tên dibêjin dibêjin ma Atîla ji me re straneka Anatoliyê navîna klasîk stranekê lêxe stranekê bêje. Partiya me bêjin Tamam. Klameke şine ji bê min sefere bida. Tamam. Lê em em tim xwedê tiştî giveng evînê nekinî tiştê ji xwedê şînê şîna bikin yani ma tê indirî me pêş e. Na na niha em ê na di bernama min de di eka min de di kataloga bernameyê min de em ê bernamekê li ser şîna çêkinî. Zanî? Klamên şîna yanê jinek jî beşdar bibe ez têkiliyê me hene te xwestî ez niha de sozê ji te bigirim tu jî beşdar be em bernamekê çêkin em bernamekê çêkin yanî yanî işte mirî dimire jinek mêr nikanin gelek kem yanî sed mêrî mêrekî ancax zor zor e jî sedî yek zor e jî ema jin sedî dehe sedî 15 cîla veng di nav îş û girî do şînê de di hundir de bi dil veng der tên dişewtin ji dev kelime didin dû hev stran çêdibin strana şînê yani em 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 e bernameka wan çêkinî di programê me de heta serî salê em e bernameka wan çêkinî Tu biçî senekî akademiyên bînî tu bê ya jina. Hûn vir de ev jina jî strama be yani ji bo wê rokî yan bêne merê emirî kî emirî ya bê va vê jinê çi xand ew bi tişt nexwenda. Her va îşa va îşa bi kitaba bi qelama nawe. Va îşa bi êşê êşê dil û seri dibe zanî. Her yani şare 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 Kurden Anatoliyê navî jî gelek in zanî gelek in. Yani em ê li ser wê bernameyekê çêkinî niha tu bertê bî. Bertê bêjim de erê bertê ji bêjim ez piştê wê jeke şîna bêjim û tu dikarin 5-6 deqa bi me de yani tu heft derbas dibin çar sî ji te re civînim. Tamam peki niha me me gotine xe got me gotine xe gotin me sohbeta xe kir tam niha gelek însan jî me sêr dikin naxwazim ez naxwazim dile wan jî sar bikim ma em cibînîn lê lê bernama me ji min re ji min re nivîsandine ji min re nivîsandine li Danimarkê me bername sêr nekir em ê li dawetê nî em ji dawetê derketin em ê dubare li mal li ser YouTubeê sêr kinî. Yani baş baş. Peyama peyama venge têne niha saetek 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 çel deqe yani sed deqe bû me bername di serê de heta dawî kesek neçû hem terin hem din tên gelek xweş derbas bû gotinên te ye dawî ez bigirim yani tu westiyayî tu seda her kar jî Ez ji bo min problem tune ez ez însanekî çawa min zanî însanekî ez 24 saete bişxulim ez ê war 24 saete ji derkim. Ez na min tiştekî min ji tiştekî min hez kir min ji tiştekî kêf heyna ez ê bikarim yani ev enerjî li ba min heye lê min got em şixo biqetînin em yanî çêreko şixo biqetînin şixoyî dimire Ha. Min jê pirs kir min got we pirit yani we otostopî kir we çi kirin falan. Got herê got mîde got mîde texî. Mîde texî. Alkol alkolê alkolê lîtrek lîtrek alkol vexwar. Germê alkolê vexwarî. Emrê heyatê xwe de jî her tiştekî vexwarî. Yani ew çi tê birê İspirto, kolonyağı. A viski te çi tê birê te gê vexwarî. Ew ji çi vexwarî ji dilêşandinê xwe vexwarî ji kêfê ve nexwarî. Ji ew ji bîr bike dî vexwarî. Lê bîr nedikirî. Ji bo ve Xwedê rehmeta xwe bapê şivo de ji me re tiştek wek efsane gihîşt. Belkî Erê, peki na na tirba şivo li ku derê ye? Ew li ku defin kirine kîjan gundî? Kes ya dixwaze hûn herin tirba şivo bibînin li gundê Goves yani em ser gundekî Yunaqê girêdayê Yunaqê Serî Gole yani Saray köyü Serî Gole çama Kurdelî û vêro ber dibêjin hûn ê herin wir hûn ê bên Ahmed Tirknave wî çi bû law paşnama wî hûn dibên Şixo Heyderê her wî gundî bî Şixo Heyderê tiribê wî bimîn tirba xê li bind e. Ha, li gundî Serayê. Girêdayî girêdayî Yunaqê. Erê, erê. Tamam. Dixwazin her bibînin her bibînin dor şigoy dore yek fetha bixwînin. Xwedê rehmete xe bi apê şigo em zefera bî. Tiştekî baş me re gihîştî evîneka mezin e. Ez jî bawer im ez na dinivîsînim ez hatin çend peruka pêşiyê ez ji bîrnebûnê bişînime anî lê meze kine pê qebûl bûne heynin. Ez li piştê ve ve ji ve perukê çekme bawer im pêşiyê şist seyfe. Ez wek min ê kitabekî wek min ê ma ma têkim arkîvê çima ma nebe nayse. Tabii tabii gelek baş e gelek baş e. Tiştekî pîroz e. Ma çima nebe mala te ava her bijî. Niha te xwestibû te xwestibû du strana kilameka aliyê me klasîk yek klasîk bertî dûra jî kilam Her du ji kilama aliyê me ne. Yek bertiyan bêjinî bertî kilama evînê kilameka gundî û omê Jinekî ser merê pir xudan xudan kilamê pir naxwazin em bahsa çêrokê ve bikin lê bes ew ji xwe re bela bûye wek kilam. Lê pişta wê em kilameke şîna bê û kilama jî kilameke gundekî girêdayî Celik e. Gundî Kutuga ez wê kilamê bêjim. Baş, baş kerem. Eşîra eşîra Celika. Hûn jî Eşîra Celika li gundê Kutuga. Gundê Kutuga girêdayî Canbêlî. Baş, kerem ke. Ava bîra germa kelê, ava bîra germa kelê, li ser peyov û Hezret Elî, ez çûm destim dêwî kalî, goyarim dilê ma dino alî, bertî bertî kurban bertî, bertî bertî heyran bertî, xoma malê kunê min ragirtî. Baran barî erd mij mijî, baran barî erd mij mijî, min kêtir bû dest xelkê goytu vî berdoşe bigoy xort bû xeterişî bertî bertî kurban bertî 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 heyran bertî. Min qut birî ji bo qirika min jê bû. Tamam, tamam, tamam. Me tu gelek westandî mala te aver bijî. Na qirika min qirika min jê bû ji bo ewkê jê bû min min tengê ew dik bû min ew ji bo wê bû. Ez na vê kilamê ez na vê kilamê şîna baxçe wê bikim û bistirim. Erê. Li 1970 li wê demê kamyonê sor kê kamyonekê li ber deriyê kê du çar kilekê xene ew di nav eyê de xwe gund lê hewê dikêşte keşkê xe didî lê pere ji malê li keytinê yanî keşkê dikêş xe dike mal. Kê kamyonekê li ber malê kêşte motorekê xe çek çar kilekê xene ew zengînê wî gundî ye. Yê hewesê li kamyonê sor dikine memkê xwe tu ji ku dibe jinkê xe topa nûrê nûrê li nûrê li Hecomere mere ê astenê ji gundê Çolê ji Tosinburnê mêrikî xey dimire ê te Hecomera Hecomera li wir ji mêr dimire ê te kuduga mer bi xera topê tîne topê tîne kuduga topê didine memkê xwe tu top bûka ecere sala xwe bîstin memkê xwe tu ser kamyonê li Ereylê li kamyonê xwe lê bar kirî bi kamyon ku mazot ve lev dikevin kamyon de dişewte. Xeberê min ê ewrekî reş tê gund wê memkê xwe tu mirî. Min got eceb e însanek li 20 salî 50 salî ferq nake. Li wê demê xizane hebû, êşayî hebû. Ku xedewin bendê tiştê given kî ma biteqin. Çunkî tu ji fedî heya tu nizanî kilamekê bê tu tiştekî bê. Me xetî xepî dî kamê evîne bila dema gotine navê xe Mizafer bi tiştekî di gotine çunkî fedî kirine. Erê tabii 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 erê erê. Ew te di hemkê xwe tu mirî doxikî jê dimê şeşmenî. Doxikê bavkê xe nedî. Topê nûrê mêrkî xe sere xe bîstin. Kilamê xe cira duyekî di roj bana narna bana. Geriye kuduga neman yad nedana. Qene bavê doxikî min miriye rûniştê Lanqere li meclîsê li nav baxana. Hetkenem Xudanî xane û Xudanî xane û tu kurxaniyê şixê bengê re çêkî cameyê kane û şixo û şixo û bengê ve xeme pesîn keyê şivî qeremanî kes nîne meydanê û Hetkenem min nemayê perdê eniyê qetiya gulverşoyê otel otel gengeryoyê kesî sewala bavî doxikî min çepreş nedirê ez navê bîstirêm car. Kerem ke. Deveng aqla min ê min nemayê. Zenge perdengê qeto berşoyê. Duman duman kel sewala bavê doxikê min dayê. Zenge beter beter geriyoyê. Devê hekenam xudanî xone xudanî xone. Wela tu gur xwenya şixe bengero çekê çomekone. Şixo şixo benge box me pesine. Debe kesî şî bi teremonî meydonê. Devê oxlo min ê min moyê. Gezenge perdê menê qetyo gul veşoyê. Duman duman kezi sewala bavê doxikê me doyê. Gece be şeve nivê şeve beter beter geriyoyê. Deve heze dine meze dine heze herim linçove li têlixîne. Geze bêm resul resul xoşportê xe bişewitîne. Ere lere lê şewitê nav şifere qomyana da bavê doxikê min çepreşo xerabîne. Deveng oxla min ê min nemayê. Gezenge perdê qetyo gul veşoyê. Duman duman kesî bi xebera bavê doxikê min dayê. Ece şeve nivê şeve betel bete geriyoyê. Debe kıdo kıdo sizo kıdo Perçema reşê berek li bereniyê pondo çing xudo Gundo gundo xeşima lak me qurbana qefiz qoncê genwono Yaxa berekê sîpêro tisamaye gerdisido Axla min ê min nemayê Perdê qetyo gul veşoyê Duman duman kezi sewala bavê doxikê min doyê Gece be şeve şeve betel bete Kilama Kudigwe li 1970 te gotinî topê Nûresî ra Kudiga gundekî Celikî ye girêdayî Cihanbêlî ye. Xwedê rehmeta xwe topê de jî mehmkê de jî gî çilo ser rehmeta xwe top derengî mir. Doğuş lake mehmkê xwetî ji pave tene ma ew ji dayîn merqa jiyana xwe berdewam dike. Selav vekirin ji wan re biya. Mala te ava. Heke tam em saetek 51 deqene nêzîkî du saet re bernama me dimeşe kesen hatinê hîn neçûne mala wan ava em gelek kêfxweş bûn îro niha gotinen yanî her tişkî dawiya xwe ye em bixwazin jî em nexwazin jî her tişkî dawiyê xwe ye mixabin em hatin dawiya bernama xwe gotinen te dawiyê çi ne kerem bike kekê can. Ez spas dikim ji bo her tiştekî ji bo we şansekî me da min ez hatim vir teva Kurdê me Anatoliyê navîn û xebe karkerê me rejî hemû spasiyê mezin dişînim. Spas ji bo te dikim. Wala tiştê geng ji min re desteka mezin e. Ez berxe didim, ez tiştê dixwazim tiştê gelek baş çêkim. Û ji piştî tiştê veng ez dixwazim tiştek hîn rîn çêkim. Wala spas dikim ji bo we giyo. Bêjim çi yanî spas dikim. Mala te ava em jî gelek spas dikinî te gotinan me dubare nekirin te qebûl kir tu hatî bûyî mêvanê Çarpêl Medya deriyê deriyê Çarpêl Medya ji hunermendê me re bernama min taybetî bernama min ji hunermend û kesayet û nivîskar û rewşenbîr û zana û jin kal xortên Kurdên Anatoliyê re vekiriyê ciwana re em her dem li gor dîtinên xwe li gor îmkanên xwe em ê bername xwe berdewam bikinî em ê li ber xwe bidinî programa vengê zindî. Du hefta carekê em warinê ser ekranê em ê berdewam bikinê. Sekinandin tune ye. Kar li ber me ye, em li riya xwe danê, em ê li ser riya xwe bimeşinê. Ez bi navê Çarpêl Medya, navê bername xwe Deng û Reng gelek spasiya xwe pêşkeşî te dikim. Mala te ava. Her bijî. Temaşevanên delal, em îro dîsa nêzîkî du saet in, em dîsa hatin dawiya bername xwe. Deste me ji hev nabe ez wê dizanim lê mixabin her tişkî dawiya xwe ye. Şeva we xweş be. Bimînin di xêr û xweşiyê de hetanî bernameka din, mêvanekî din, mijareka din. Şev baş, rojên xweş ye we bin. Ser çava. Spas, şev baş.